71 Bara Nûh Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Bi rastî me Nûh bo netewa wî şand. Agahiyê bide netewa xwe. Pêş ku sizayeke bijan bo wan bêt. Wî got, Bi rastî ez bi we bi zelalî agahîder im. Xwedê biperestin, hişyarê Xwedê bin û peyrevî li min bikin û Xwedê dê gunehên we li we bibihûrît û derfetê bide te ve ta ku dema ku bo we hatiye destnîşankirin. Bi rastî dema Xwedê gava ku ew têt, ew nayê te paşvedan. Eger we zanîba. Wî got, Xwedanê min, bi rastî min şev roj gazî netewa xwe kiriye, lê gazî kirina min zêdetir nekiriye, xêncî reviyanê. Bi rastî her cara ku ez gazî wan dikim, belke tu li wan bibihûrî ew tiliyên xwe dikene guhên xwe de û xwe pê cilên xwe peçatin, pêdagirî kirin û li xwe mezinkirinê de xwe mezin kirin. Paşê min bi aşkera ew gazî kirin. Paşê min bo wan ragihandiye û bi nehênî digel wan peyivîme. Paşê min got, Daxwaza lêborînê. Xwedanê xwe bikin. Bi rastî Xwedê bêpayan lêbihûr e. Xwedê dê li asman re bo we bi firawanî bişînît. Xwedê dê mal û zaroka bide te ve û dê bo we baxça çêket û dê bo we çema çêket ve xêr e. Hûn çima mezinahiyê nadene Xwedê? Dema ku Xwedê hûn li qonaxa de afirandin, hûn li ber çav nagirin ku Xwedê çawa heft asiman afirandine, yek li ser ewa dike, heyv kiriye ronahiyek, danaye nav ewan de û rojî kiriye çirayek. Xwedê wer li we kir ku weke giyaya li erdê de şîn bin. Paşê Xwedê dê we bizwerînîte tê de û pê derêxistinê we tê de derêxît û Xwedê bo we erd belav kiriye ku hûn li ser rêkên wê yê panda rê biçin. Nûh got, Xwedanê min, bi rastî ewan serkêşî li min kiriye û peyrewî li ewe kirin ku mal û zarokên wî xêncî dorandinê bo wî zêde naket û ewan bernameyeke gelek mezin darêştin û gotin, Xwedêyên xwe nehêlin û wat nehêlin ne jî Suwa û ne jî Yaqûs ne jî Yaûq û Nasir. Bêguman ewan gelek li rê derêxistin û nerastkar xêncî şaşiyê zêde nakin. Li ber. Xatira gunehên wan ew hatine xendiqandin û ew têkirine nav agir de û ewan li kêleka Xwedê de bi xwe yarmetîder peyda nekirin. Û Nûh got, Xwedanê min, xwe tenê nebawerekê jî nehêle ser rûyê erdê. Bi rastî eger tu wan bihêlî, ew dê koleyên te li rê derêxin û ew nazên xêncî nebawerên dawên pîs. Xwedanê min li min û dayîk û bavên min û her kesê bawermend ku tête mala min de bibihure û li mêrên bawermend û li jinên bawermend jî û ji bo nerastkara zêde neke xêncî wêraniyê.